Demeke kertê perwerdê ketiye ber xwepîşandan û nerazîbûnê ji bo daxwazîkirina mafê xwe ji hikûmetê ku êdî paşkeftin neyexîte di dabeşkirina mûçeyan de û ev xwepîşandan û nerazîbûne jî wekiriye ku mamosta neçin bo holên xwendingehê û vê çendê jî bûye egerek ku Wezareta Perwerdê paşkeftinê bixîte di dewama xwe ya fermî de. Omer Elî, Rêveberê Giştî yê Perwerda Parêzgeha Duhokê bi wekalet didete diyarkirin ku egerê nebûna dewama fermî dizivrît bo qeyrana darayî û. Weko Rêveberiya Giştî ya Perwerda Parêzgeha Duhokê hemî kar hat bo kirin bo ewey 27 ê zeng bihête lêdan dîv biryara wezaretê ya berî hîngê. Lê her weko tu ragihandina ya ya Wezareta Perwerdê de hatî ku duhî piştî wesa diyar e ku tu wê ragihandinê de li dîv daxwaziya jimareka perwerda ku hatiye daxwazkirin û lewma jî biryar biryara Wezareta Perwerdê bû. Herwesa navbirî ew çende jî da diyarkirin ku paşkeftina dewama fermî çi pirsgirêka bo xwendkarî dirust naket û her wekî caran dê bi asayî prose bi dûmahî kêt û eve jî dibîte cihê pirsyarê bo texa xwendkaran. Dîtina min her pêngava bête havêtin ji bo hindê bo xizmeta kertê perwerdê bi rengî giştî û çûna prosa perwerdê. Lewma jî wextî demê daxwazî jî hatiye kirin û piştî dîrasekirinê û diyar Wezareta Perwerdê baştir zaniye ku bête paşê xistin. Dîtina min çi kartêkirina wesa rê nabît ku bibîte kartêkirin. Du sê roj in ji bo hindê ku pitir berhevî yan jî pitir ku ew egerê yê Hatine paşêxistin û daxwaziya wan perwerda weko perjewendiya ya kertê perwerdê de bît, wezaretê bi dîtina min ji ber dê bo hindê pêngavê havêjît. Dihête zanîn bo cara duwê ye dewama fermî dihête paşêxistin bo êkê Teşrîna êkê li sala 2016 lê ta niha diyar nîne mamosta di berhevin yan ne.